Niha rewşekî wisa de di aliyê ku ev biryarên hikûmeta veguhêz girtine li ser bihabûn ku wisa pêşxistiyê jî milekî ew heye, di milekî din de jî îsal mewsîm baş bû, nirxê genim pir erzan nîşan dabû û niha jî li milekî din ev zevî hemû piranî dişewitin. Rewşekî wisa jî heye. Ê ev jî li ser gel zor û zehmetiyekê nîşan nade. Ma çawa nadî? Yanî îsal yanî gel wek milet gelkî kêfxweş bû ki îsal çilakî baş bû, barana me gelek bû, mûsimê wana wek genmê wa zadê wana gelkî baş bû. Lê bihabûna vî vî nirxê sûtemeniyê bi taybet mazot û benzîn wana vî mûsimê hanê û hişt Ge ev sûtemenî ge biha bibe, ge nema xwediyê xwediyê mesleha telektora û derasa wana v kesêk mûsim wana gidin ge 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 karibin temîn bikin me. Çaxê ge xwediyê derasê ge li ser li ser astekê tesîra bigire û ji nifkê dihere mazotê sûtemeniyê wana bi bi 75 senta ya 88 senta bikere û jêr temîn nebe, wê ew jî texîrê têxe meseleyê dibe belkî biryarin derkevin qerarin derkevin îro sibe îro sibe heta çareser bibe lê mûsimê xelkê gepa xelkê giyayî ber devê wa li erdê ma yê wî dîca agir pê dikeve û tên şewitandin ji xwe berê mûsim gi digê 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 asta gi distewe û baş dibe cahiz dibe ji bo xatirê derasa wana îdî tehmûl nake zêdî nede hem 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 tên şewitandin bêhemdî be hem bi meqsûd bi bi iftial bi kesin wilo dikin ji bo xatirê pirsgirêka di nav civakê çêkin pirsgirêka di hundirê nav welatiya di nav civakê çêkin kesin îro rabin bêtir bêtir dijî dijî rêveberiya xweser derkevin dijî vî gelî derkevin dijî vê rêveberiyê derkevin dijî vê hikûmeta demkî derkevin kesin hene zû xwe difiroşin bi nirxin bi temenin hindik demîrê xwe wijdanê xwe difiroş û va agira iftial dikij yanî doh doh îlan kiribûn Endamê me yê Emnî Amê Asayîşê di endam girtibûn ji wana yê kesê gi agir li va li va li va li va mûsma li va zada pê dixist û û gepa nanê xelkê gi efsalek xelk li bendî wê nabûn û baş bûn tin şewitandin yanî ji xwe yê bandor bike bandor bike hemû tişt bandora wê na heye. Vê jî bipirsim yanî bi rastî jî rewşa ku derketî holê niha pir xirab e. Di demekî wisa de ku sotemenî herî zêde dema mewsîm de ji bo gel pêwîst e û di heman demê de li tariyê jî dimînin jî ev jî rewşekî mirovî dida avakirinê aliyê aloziyê de. Niha ev daxwazê wan kesên ku radigihînin yanî em bêjin ji wan re bibe bersiv di aliyê rêveberiya xweser de jî ku piştgiriyek bê dayîn çê dibe çê nabe rewşekî çawa ye? Yanî derdikevin tim tim hêviyê wana di rêveberiya xweser de ne. Erê yanî em em hevpeymanek hatiyî çêbûyî, tîfaqîk çêbûyî di neqeba me û hikûmeta demkî de ji bo xatirê agirbestek çêbû, ji bo xatirê em bêtir em têkin di nav hevdû de, em nêzîkê hevdû bin, em bêtir va pirsgirêka çareser bikin bi hevdû re, bêtir em karibin Sûriyekî demokratîk ava bikin. Lê nerîna Şamê ne bi vî rengê hanê. Nerîna Şamê li entegrasyonê dinere, li demcê dinere, li tekamilê dinere, li tevîbûnê dinere. In ûn tê bê li cem min tê di nav min tê di nav min dibên hilandin û çi biryarê ez derkevim jî biryarê navendî bin, merkezî bi yanî. Ji bo wilo jî nirxê sûtemeniyê wana gişa biha dike nexema wan. Li Şamê belkî belkî asta anterîkê hinkî hebe belkî 10 15 saeta ji war tê belkî belkî kes îdî li wê de nikare derkeve nikare derkeve çalakiya dijî hikûmeta demkî derkeve têkevin hepsa de ê wa bigirin lê li vê de ev îsal 10 15 salê me em bi azad bi rengkî di hundirên rêveberiya xweser de em jiyan dikin em serbest jiyan dikin em azad jiyan dikin em çi tiştê îro dijî civakê derdikeve em derdikevin li kolana em derdikevin li li dera em derdikevin em em çalakiyê xwe wana em gişî dibêjin em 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 îtiradatê gilcim me hebin meselên pirsgirêkên gilcim me hebin derdikevin li golana em em digînin rêveberiya xweser û rêveberiya xweser jî îro îro gerek ew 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 guhdarê vê civaka hanê bû karibe va pirsgirêka bigînin cê menî di hundirê wê nade yanî ev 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 çalakiyana na pirsgirêka na ev girî û gaznana na diriya muhafiz re muhafiz nûnerê nûnerê serokkomarê hikûmeta demkî a Şamê gerek bigîne dê inu ferq û cuda di neqeba di heme muhafazat û bajarê Sûrî de û ferqa wek Cezîrê heye kehreba kehreba reîsî a nîzamî a li cime gelkî nayê bi car kêr yanî sêr bê Qamişlê kehrebe tê nayê û bêjî du saet sê saeta bi şev diwa û jê pê de bandora wê dike xelk nexweş hene zarokê biçûcik hene nexweşxane hene. Rewş li Qamişlê û li mentiqa Cezîrê rewşek ne aram e, rewşek awarte ye. Em gelekî spas dikin. Bi rastî jî mijar girîng bû we di vê mijarê de nêrînên xwe bi me re parve kirin. Ji we re quwet be. Spasiya we dikim. Saeta we jî xweş.